has called Russian crisis and not Ukrainian crisis. Raportörü hergavî yê Tirkiye yê Parlamentoya Avrupayê Nacho Sanchez Amor di navbera 21 û 25 Reşemiyê de li Enqereyê û Stenbolê hevdîtin çêkir. Herî dawî jî li Enqereyê bi civîneka çapemeniyê nêrînê xwe diyar kir. Amor amaje kir ku li Tirkiye di warê mafê mirovan da hê qeyran didomin. Lê di hin xalan da jî got pêşketinê baş hene. Amor li ser êrişên Rusyayê û helwesta Tirkiye ya hemberî vî jî sekinî û helwesta Tirkiye di vî warî da bi nirx dît û ev êriş jî wek krîza Rûs nîşan da. Em ji vera krîza Rûs dibêjin, ne krîza Ukraynayê. Em ti demek dijwar da derbas dibin. Lê ti vê dema krîzê de helbesta Tirkiye bêtir zelal e. Tirkiye ti nav pozisyoneka girîng daye û em helbesta Serok Erdoganî di vî warî de gelek girîng dibînî. Raportörê hergavî yê Tirkiye Amor li Enqereyê û Stenbolê bi serokên partiyên siyasî, rêxistinên mafên mirovan, saziyên demokratîk, nûnerên zankoyan û gelek kesê din ra civiya. Amor ev yek jî wiha bilêv kir. Me xwast ku hemû tabloyê bibînin û rewşa Tirkiyê bi tevahî diyar bikin. Li ber wê jî em ti gel rayedarên hikûmetê civiya. Dîsa ti gel serokê opozisyonê Perez Kılıçdaroğlu, Akşener, Babacan, Davutoğlu û Buldan em hatin bahev. Li Enqereyê û li Stenbolê jî ti gel nûnerên rêxistinê mafên mirovan em civiya. Di warê mafan da heşta kêşe hebin jî pêşketinê baş jî hene. Raportörê hergavî yê Tirkiye Amor li ser girtina Selahattin Demirtaş û Osman Kavala jî rawestiya. Amor amaje kir ku girtina wan hê wek pirsgirêkekê disekine. Amor ragihand ku Tirkiye çêkerekî Kanûna Dadgeha Mafê Mirovan ya Avrupayê û Konseya Avrupayê ye. Li ber vî jî pêwîst e ku daxwazên wan kanûnan cîbicî bike. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.